Merheba cora hevalên hêja û delal. Bi xêr û xweşî bimînin, bi aramî û bi aşîtî bimînin înşallah. Ez ê îro meseleka şêr û rovî ji we re bêjim. Dinya tişî şêr e jî tişî rovî ye jî. Nîvê dinyayê şêr e, nîvî rovî ne. Bi rojekê şêrek li bin salatekê razayî bû. Rovî çû ra serî kevir bi ser de berda. Kevir li newqa şêr ket, şêr bizdiha û bin xwe tişt kir. Rabû ser xwe li dora xwe meyzand, meyzengahî rovî li serê latê pê dikenî. Wê rovîyo te wilo li min kir, ne wilo? Da pey rovî, rovî reviya, da pey rovî reviya, da pey, da pey. Netîce de wî girt. Wî girt, qepra wî girt, bû barbarê rovî. Got şêrê min, min henek li te kirin, wela meqseda min got kêfa te bê, min ne tiştekî re wilo kir. Got wilo, got a. Rabû qepta stûyê wî girt û anî kire nav guhê xwe. Got la mezê me guhê heneka ya. Ka mezê bi guhê heneka ya hey namûsis zanê. Û devê wî bê mana kire nav pîsiyê xwe zanê. Wilo mesela şêr û rovî wilo. Dibê careke jî rovî elimî bû diçû Diketa tangê mirîşkê melayê gund. Mirîşkê melê dixwar. Hero mele wî ê camiyê wî bê wela cemaet roviya mala min xera kir mirîşk min venehiştin. Bê rabû gundiya got em çi bikin em çi nekin. Got em ê heywankê ser jê kin. Em ê rahne goşt bi devê tangê mirîşka ve daleqînin, em ê bombekê kinê, got rovî hat wê pê de teqî û em ê ji rovî xelas bin. Got baş e wela. Rovî hat meyîzand gawa wî laşek bi tangê mirîşka ve ya daleqandiya. Dorê çû hat gola di wir de tiştek heye, bakire şêr. Got şêrê min, got ka were, got melê ziyafetik daniye ne tê gotin ne tê behskirin, ka were em herin. Got çi ya? Got laşê got li ber Tangê mirîşka daleqandiya, ew goşt leyqê devê te ye. Şêr da pey xwe û hat. Hatin ber tangê mirîşka, şêr meyzan gewa wî rase nîv laş goşt daleqandiya. Şiphe bû şêr gote rovî, got her tu pêşî bixwe. Rovî got ne şêrê me ez bi rojî me îro Îro pêşemba ez rojê duşemba pêşemba rojî digirim. Nane. Şêr mecbûr ma çû xwe ji goşt ve daleqand û bomba di nav goşt de teqiya. Şêr parçe kir, birîndar kir û rovî kete ser. Ser goşt. Şêr meyzan gawî rovî goşt dixwî. Rovî kete got ez zî bi rojî ma. Got şêrê min ez bi rojî bûm ne bombe teqiya. Ez fitarê dikim. Belê. Dinya wilo ye, di navbeyna şêr û roviya de ya. Dinya di navbeyna şêr û roviya de ya. Çi meselê şêr û roviya na. Deh dê bi xêr û xweşî bimînin. Şêr bin emana rovî bin. Bi aramî û aşîtî bimînin înşallah.